Erê silav û rêz. An em li kêrê ne? Ana jî em hatine bajarê Cizîra Bota. Me qesta ser qebra Mem û Zîn kiriye. Mem û Zînê eva qebra wan lê deriye. Her du bûne weke du stêrk li ezmana ketin ruhê bihurîne gorî baweriya gelek Êzidiyan yanî dîtina wan de ku Mem û Zîn, Leyl û Mecnûn, Siyamed û Xecê. Ev her sê cot Rihê bihurî ne û her sê jî yek sebebek tê ku her du nagihîne hev. Di vê merhelê de jî ê ku nahêle her du rih bigihîjine hev Beko ye. Beko ewan e, ew jî qebra wan e, va serê wan e. Ew Beko ewan e, ew jî qebra Mem û Zîn e. Ber mîrê xwe duaçî bi ji bo Êzdiya ku dara ve ruhêt helal in, ruhêt bihurî ne û serpêhateke gelek û gelek miqedes e, him jî gelek gelek dîrokî û tarîxa miletê me ve girêdayî me mozî. Gelek bi xêr hatin bajarê Cizîre Bota. Saet xweş. Ya Xwedê.